Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro qisetek giranbuha ya ku bi Hatimê Asem û Şeqîqê Belexî re çêbûye. Beşdarê hêja û delal guhê xwe bidin vê qisetê. Bêguman qisetek rengîn e. Lê hêja ye ku mirov xalê wê bi tîpê zêrîn binivîsîne û li ser rûpela dîrokê binivîsîne û mirov hewl bide li ser va xala bisekine. Dibêjin Hatimê Asem rehma Xwedê lê bê feqe bû li cem Şeqîqê Belexî. Her wiha şagirtiyê wî bû. Dibê carekê Şeqîqê Belexî ji Hatimê Asem lêpirsîn kiriye. Gotiye Hatim ev çi qasî te? Tu tê cem me. Tu fêrî ilmê şerîf dibe. Got Seydayê me eva ya 30 sal derbas bû. Got maşaallah ev 30 sal tu li cem me fêrî ilmê şerîf dibe? Got rast e Seydayê me. Ê got baş e ji vî 30 salî tu çi fêrî bûye? Te ji min çi ezber kiriye? Tu fêrî çi bûye? Bêguman 30 sal ne rojek û dudo ye û ne salek û dudo ye, emrek e. 30 salî dema ku mirov herê cem seydakî, alimkî gerek mirov her tiştî ezber bike. Lê belê dema ku Şeqîqê Belexî ji Hatimê Asem lê pirsîn kir ku ma tu ji me fêrî çi bûye, te ji me çi ezber kiriye? Got wela Seydayê me ez te naveşêrim. Ez fêrî şeş tişta bûme. Dema halo got, Şeqîqê Belexî bi tepap serê xwe kir. Got Xwedê mala te ava bike. Ya ev 30 sal ne rojek û ne dido. Tu tê cem me, tu dixwîne. Te şeş tişt tenê ezber kirine. Ewqa keda me te bi valayî avêt. Ev emrê got tu temamî tê, tu fêrî ilmê şerîf dibê ya tu şeş tişta tenê fêrî wê bûye. Got Seydayê me ji te naveşêrim. Erê wallah şeş tiştê giran bû hane. Lê belê hege elwa xwedî derkevin û el dunyayê bi kar bînim. Ez ji Xuda bi hêvî me. Got min ji fitnaya dunyayê û ezabê axiretê biparêze. Şeqîqê Belexî got ka kerem bik. Ew tiştaya çi tişt in? Goya yekemîn seydayê me. Min dêhn û bala xwe da mirova. Min meyzand mirov bi malê dunyayê daketine. Bi danîheva malê dunyayê daketine. Şev û roja dikin yek û derdê wa kula wa danîheva malê dunyayê. Lê pirsîn nakin bi helalî be bi heramî be ji wa re xem nake lê kula wa û derdê wa danîheva malê dunyayê. Lê belê min li qewlê Xwedê temaşe kir. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz re dibêje, Bismillahirrahmanirrahim. Wema min dabetin fil ardî illa alallahi rizquha. Ku yaw ez jî yek ji va duaba me. Dema Xwedê Teala gotiye rizqê her tiştî li Xweda ye ez jî yek ji wan kesê ku rizqê wî li Xweda ye. Hewce nake. Ez şev û roja bikim yek ji bo malê dinyayê ew ê ku sibe em ê li pey xwe bihêlin. Ez kîfafa roja xwe dişuxilim û wekî dîtirê ez bi axireta xwe ve mijol dibim. Ji bo vê yekê birayê min pêxember dibêje aleyhî selatu weselam İnne ruhul qudsî nefese fî ruhî inne nefsên len temûte heta testewfî rizqaha fettequllah. Ve ecmilu fi't-taleb. Wela yahmilennekum istibta'ur rizqi an tatlubuhu bi ma'siyetillah. Fema indallah la yudraku illa bi ta'atillah. Pêxember dibêje silavin Xuda lê. Dibê Cibrîl bi min da zanîn û mirov naçe dilovaniya Xuda Wefat nabe hetanî ku rizqê wî li dinyayê hebe. Lê belê dibêje hewza xwe bikin. Fettequllah we ecmîlu fit-teleb bera danî eva wey malê dinyayê ya însan di riya helalî de be. Fettequllah we ecmîlu fit-teleb. Fettequllah we ecmîlu fit-teleb. Hege rizqê we dereng ma hewce nake hûn çavê xwe berdin Riyê heramî, riyê bêşer'î ji bo danîheva malê dinyayê. Wela yehmîlennekum istibta'u rizqi an tetlubuhu bi ma'siyetillah. Fema indallah la yudreku illa bi ta'atillah. Em nas bikin birayê min. Heçiya rizqê mirov be, wê bigihêjê mirov. Dibe hinekî dereng bibe, lê insan zêdî rizqê xwe naxwe. Divê carekê Nebî Silêman aleyhi û ala nebîna efdalus selatî wesselam ji gêrikê lêpirsîn kiriye, gotiye ya gêrikê tu salê çend lib genim dixwe? Dên û bala xwe bidê birayê min. Dên û bala xwe bidê xweha min. Nebî Silêman aleyhi û ala nebîna efdalus selatî wesselam ji gêrikê lêpirsîn kir, got tu salê çend lib genim dixwe? Got ya Nebiyê Xwedê ez salê sê lib genim dixwim. Ew xiste weke zindanekî û sê lib genim danîn ber. Ya din însanê Nebî Silêman hat dilahayî ma. Meyzan got wan wê gêrikê li bûnî vek xwariyê. Got ya gêrikê dema got min lêpirsîn ji te kir te got ez salê sê lib genim dixwim. Vaye te li bûnî vek xwariyê. Goya Nebiyê Xuda, Dema go min sêlib genim dixwarin hinganê rizqê min li Xuda bû. Û tu însanî û însan ji nûsyanê hatiye, dive tu xwe ji bîr bike. Dive tu wefat bibe tu biçe dilovaniya Xuda. Ji bo vê yekê min hesabê xwe kir. Ez rojekê bi rojî bûm û rojekê fetar bûm. Ji bo vê yekê min li bûnî wek xwar. Te dên û bala xwe dayê vê gotina giranbuha ku dema ku min sêlib genim dixwarin rizqê min Xuda bû. Û em jî spasiya Xuda dikin û em dibê elhemdulillah ku rizqê me temama li Xuda ye. Lora ku li mirova ba wê zû de hewl bidane ku ser me qut bikirane. Îce Îmamê Şafiî dibêje, Tewekkeltu fî rizqî alallahi xaliqî. Ve eyqentu innallaha la şeke raziqî ve ma yekun min rizqî feleyse yefutunî welew kane fî qa'il biharil ewamiqî. Di milê rizq de birayê min xwe min ti carî nekeftaya rizqê xwe de. Heçiya rizqê te bê wê bi hesanî bigihêjê te. Wego Îmamê Xezalî dibêje, dibêj fedla Xwedayê alem tên cem me, nan dixwin, ew rizqê ku Xwedê Teala ji mêj de ji war nîvisandiye li cem me dixwin û dua ji me re dikin dibê Xwedê Teala xêr û bereketê xê malê wa de. Ji bo tu bizanibe birayê min rizq çi tişt e? Rizq heçiya ku te xwar. Rizq heçiya ku te li xwe kir. Yama û yama xelk xwarina wa li ser agir e. Xwedê Teala emanetê xwe disîne û ew nan li pey wa dimîne. Yama û yama çekê xelek xelkê li cem xeyatan e û derfet bi war çê nabe, diçin dilovaniya Xuda û ew çekê wa dibin xêr û li wa belav dibin. Rizqê te heçiya te xwar, heçiya te li xwe kir. Lê belê mijara rizq ji vî awayî firetir e, xelekek taybet jêr dibe ku mirov tê de bişexile. Dema ku Hatimê Asem got, Şeqîqê Belexî Seydayî bû jê got her bijî ya Hatim. Wellahî ev ev xelaya ev tiştaya gelekî pîroz bû, giran bû habû. Ka ya diduwa çi tişt e? Got ya diduwa Seydayê min. Min meyzand got her insan xwe bi tiştekî dibîne. Hin jê xwe bi malbata xwe dibînin. Ez ji filan malbatê me. Hin jê xwe bi malê xwe dibînin, dibê ez mirovekî maldar im. Hin jê xwe bi hêza xwe dibîne. Lê belê min li qewlê Xuda nerî. Min meyzan got Xwedê Teala di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Ya eyyuhennas, inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qabaile litaarafu inne ekremakum indallahi etqakum. Got min meyzan ê li cem Xuda bi qedir û qîmet ew mirovê teqî û ayîndar e. Min dê no bala xwe da ev tiştê ku mirov xwe li dinyayê bê dibînin çi malbatî be, çi maldarî be, çi hêz be temam zail in ji kesekî re namîne. Ev temam li pey însan dimîne. Min got ew tiştê ku mirov li dinyayê li cem Xuda bi qedir û qîmet be û li axretê jî Fêdê li mirov bike, got min got ez mirovekî ayîndar û teqî bim. Ya dîtirê got îja ez li ser xwe şixulîm. Hetanî min xwe kir li gor razîbûna Xuda. Şeqîqê Belexî got her bijî ya Hatim. Wela ev xalaya jî ev tişta jî gelekî pîroz bû, giran bû habû. Ka ya siya çi tişt e? Got ya sisiya min dên û bala xwe da mirova eva ya şerê vî dike. Ev li vî dide. Wey li wî însan weke lawirê daristana ê xurt ê bêhêz te nedike. Wey li wî bi awakî her yekî hema bê Allahumma nefsî her kes ku bê ez va me. Û gominerî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim İnnemel mu'minune uxwe Her kesê bawermend birayê. Û got, Min dên û bala xwe da şer û pevçûna got di navbera xelkê de. Min nerî eslê wê ji hesedê ye, ji çavnebarbûnê ye. Got, Îca ez li ser xwe şixulîm. Hetanî got min hesed ji dilê xwe derxist. Dilê min gihaşta astekê. Hege însanek li xerbê, li rojava, Got nexweş bikeve an bimire ez ê li vir şîniyê li dar xim ez ê têkevim taya wî de birayê min e. Weke insanek li rojhilat kêfek hate deriyê wî nakê ez ê li vir şayikê li dar xim ji ber got birayê min e. Tiştê got zirarê digihînê birayê min ez pê aciz dibim û tiştê got kêfê dixê dilê birayê min de ez pê kêf xweş dibim. Rastî jî evaya ye birayê min. Heke tu dên û bala xwe bide şer û pevçûnê dinyayê. Temam ji çavnebarbûne û ji hesedê û her kes ku bêje ya erd tişte dî ma heta qedî ez vam û kes li hember min nîne. Êje birayê min dema got Hatimê Asem Avaya got em bi çikî li ser hesedê bisekinin. Dibê Zelqurneyn Nebiyê Xuda bû, melekê dinyayê bû, qencek jî qencê Xuda bû. Dibê carekê gihaştiye gundekî, li wî gundî dilahayî maye. Meyzandiye gundeke kavilî xerabe ye. Darek li wî gundî peyda nabe. Şînkayî yanî wek dibêje bexçe, rez, werz li wî gundî peyda nabe. Nerî sewalek li wî gundî peyda nabe. Zelqurreyn dilahî ma. Got ka mezinê vî gundî Yan hişmendê vî gundî ez pirskê jê bikim. Hatin jêr gotin go Zelqurreyn got dixwazê bi te rûnê. Go ê jêr lazim bera kerem bike va deriyê min vekiriye. Walla tiştê go ez Zelqurneyn nas kim mirovekî taze qenc e. Lê ti şuxlê min li malê nîne. Jêr lazim e bera ew kerem bike bê cem min. Dibê Zelqurneyn hatiye balê. Dibê hatiye malê gotiye kerem bike ya Zelqurreyn tu çi dixwaze bêje. Goya wela ez li gundê te mam dilay yanî ne bexçak ne darek ne sewalek ne mirîşkek ne qazek ya ûn çilo jiyana xwe diborînin. Goya Zelqurreyn tu wî giyayê di nav kevira de dibîne Got em xwe bûy xwedî dikin. Got ya giyakî tehl e. Ya sewal naxwin. Got ya Zelqurneyn çi tişt goşt qirkê û daket. Goşt be, tehl be, tûj be, tirş be, şêrîn be dibê wek hevdû. Got zikê mirov dagirtî be hewce nake got çi tê de bê. Ya Zelqurneyn ev tiştê got dibêje me ji xwe re laiq nedîtin. Ji ber ku em dizanin ku ew tiştaya li cem me peyde bûba, wê biba sedema ku xelk êrîşa bidin me, bên li talanê me xin, bên diziya me bikin. Ku me got wela me barî vî tiştî nîne. Ji bo xatirê ku em karibin xwe biparêzin, tiştê ku bibe sedema xelk bihesidin me û ji bo wî tiştî bên me tine bikin an şerê me bikin an diziya me bikin an pirsgirêka ji me re çêbikin, ku me ji gundê xwe re aştî. Goya Zilqurneyn ez ê pirsgêş te bikim. Di cimcime ji pişt ji qubala xwe derxist û danî pêşiya xwe got va cimcima dibîne ya Zilqurneyn. Ku evaya jî weke te melekê dunyayê bû. 300 salî hukm li dunyayê kiriye. Lê belê melekî zalimî zordar bû. Alim ji ber ketibûn kerambera. Yanî vî însanî xwîna xelkê bi saxîtî vexwarbû. Lê belê va mir çû û ew zilma ku kir Xwedê Teala li ser wî nîvisand û roja qiyametê wê mafê miletê wî ji çavê wî derxe. Ew zilma ku kir li ser wî hat nîvisandin û roja qiyametê wê Xwedê Teala lêpirsîn jê bike û hesab pêr bibîne. Û ev cimcima dîtirê, ev qehfê dîtirê ya Zilqurên ew jî melekê dinyayê bû û ya jî 300 salî hukm li devera me kiriye. Lê belê ev zal, ev melekî taze bû, qenc bû. Viya xweşî, wekhevî, hizkirin, aştî, azatî di nav milete de belav kiribû. Milet ketibûn wek bexçak ji bexçê bihuştê bê. Yanî rehetî gelek pê re dîtin. Lê belê ew jî serê xwe danî û çû dilovaniya Xuda û ew qenciya ku kir jêr hat nîvzandin û roja qiyametê bi bafîka wê qenciyê wê herê bihuşta Ridwan. Lê ya Zilqurneyn tu jî melekê dinyayê ye. Serê te kîjan ji van seriya ye? Îca birayê me dibêjin kullu zî ne'metin mehsûd hege alim dihesidin me û hewl didin ku me tine bikin bera bizanibin dihesidin me bera pişta me bi Xuda xurt be û em li ser xwe bisekinin rojê dinyayê wê derbas bibe û dinya hewce nake ku dilê mirov pêv bê girêdan an bibe sedema ku mirov dilê hev bihêle. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Sêxalê gomayî. Em ê di xeleka vê de şîrove bikin. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.